Me gelekî ji we re behsa êş û çîrokên nexweş yên penaberiyê kir. Em ê niha behsa çîroka serkeftinê ya penaberekî Kurdistana Rojava bikin. Navê wî Rodî Silêman e, akterê sînemayê ye, lîstikvanê sînemayê ji Qamişlo ye. Ev heft sal in li Almanya dimîne. Li wir beşdarî hejmarek fîlmên sînemayê bûye, weke fîlma Reinhold ku niha li Almanya gelekî deng daye, Strict Rules û Fîlma Frisch. Fîlma Reinhold min got li Almanya niha ya herî li pêş e, bûye trend. Behsa serpêhatiya raperê Kurd xeter dike. Silêman bi xwe jî di wê fîlmê de hem beşdar bûye hem jî senaryo fîlmeke din nivîsandiye. Tê de akterî kiriye, tê de lîstiye. Fîlma wî jî bi navê Neu Anfang yanî destpêkeke nû, Neu Anfang. Ew jî behsa pirsgirêkên civakî li Almanya dike. Ji Aachen bajarê Almanya Rodî Silêman lîstikvanê sînemayê li gel min e. Rodî bixêr hatî, kêfxweş bûm ciwanekî weke te bibînim di nava çend salan de dikaribû di filmên gelekî mezin de bilîze. Te çawa dest pê kir Rodî? Te çawa dikaribû derbasî filma Rhein çi bû filma Rheingold bibî? Rheingold belê. Ew jî silafê min gelek ji te re û kî li me dimezênê û kî hisa me jî dikê. Ew Rheingold ew jî yek xwe Ciwan hinekî xwe rast bike ji bo ez rûyê te baş bibînim. Çavekî te nebînim. Nîvî min dît. Belê mişkila el tamam wilo tamam e? Na wilo tamam e. Ah baş. Ça ew jî weke tê email kir bo warêkê û ew jî ji te re bêjin bê vê senaryo tu bi tu bi mislên û tu ji me re rêkê û heta casting ji te re werê û ew tecribiya teqene teqene û te bibin û di vî fîlmî de tu bi mislênê yanî newlo hema wela werê rajê we û kevê sînema de. Vêca doreke min jî tê de hebû betire meslan. Erê û haliyen jî bes weke dibînin jî yanî topayekê biriya. Filma Rhein Gold li Almanya niha bûye trend bi rastî gelekî gelekî deng daye. Te li Sûriyê karê sînema kiribû yan jî te li Almanya dest pê kir? Walla min li Almanya dest pê kir. Bes hêj çûçik çûçiknaniya min min gelek hiş film kir ino ez filma xwe çêkim ez tê de bimeslênim û min got hatime Almanya min got ev hedefa min daye pêşiya xwe ez dixwazim bibim mesilekî Kurd ino bi navekî Kurd te fêm kir xal Elhamdulillah yani wilo îro jî hebû rastî îro jî saet 8 taswîra min hebû bes tejmir dê nabû Baş e. Ez neçûm. Çi film e Rodî? Filma nû. Ev filma nû jî ew jî ya Frêşa. Ji ber duh jî teswîr dem hebû. Yani du roj jî teswîrê dem hene isbuayê. Û li sala nû jî yani yekê heyva duwa filmekî ew jî sînemaya. Bes ez nikarim melumatê ser wê bêjim ji ber nahêlin ew hîn eşkere nebûye. Eşkere nebûye. Yani hê du filmê sînema inşallah vê salê pîşa min in û û filmekî min bi xwe jî hêl pîşa min e rastî. Filma te çi ye? Filma ku te bi xwe senaryo nivîsandiye tê de dilîzî? Belê. Belê. Bes Yani hêvîke me heye ji ber ez dixwazim weke sala çûyî min li Elmanya jî muqediman ev filmê xwe yê piçûcekî niha li vê tê neşir bûyî ha pîşawa me 4500 euro me ser vî filmî dan bes behrecanê jî me 5000 yani me hezar me 5500 euro me bû şerîkê anî ev şerîka me diemênê em va çita va me hubê cem xwe em derxin. Gelekî baş e. Li wê derê li wê derê hûn beşdarî festîvalan jî dibin? Erê em dev vê bûn sala sala çûyî. Ev sala çûyî jî yanî me 1000 euro me peyda kir ser vî filmê xwe. Peydakirina 1000 euro li Almanya ji bo ciwanekî weke te nerhet e ne zanim. Na wallah. Peran ji vir tînin, hinekan ji vir tînin. Sponsoran ji xwe re peyda bikin. Rodî, dewlemendê Kurd li Almanya hene. Xwedan şerîket hene. Bira alîkariya we bikin. Yanî ciwanên weke te. dixwazin di sînemayê de pêşkevin û divê ew jî di warê madî de bi peran yanî alîkar bin. Tamam. Yanî hûn bi hûn bi talentên xwe yên sînemayî, hunerî alî biçin sînemaya Kurdî çê bikin, ew jî alîkariya we bikin di warê madî de. Biçin cem wan şer nekin. Ez bim eger ez ê herim yek bi yek li derê wan xim bibêjin alîkariya me bikin. Mamosta Dilbixwîn ez fêt nakim yani ku yek yek fêhêt bike aslan yek nakeve temsîlê de yek nakeve mehrecana de yek nakeve sînema de ji ber wextê yek fêhêt bike yani yek gelek tişt yani pîşe kamerê nika bisekinê û bimestênê û hêvîke min ji şerîka Ravan Erbîl ew ew jî mehrecan weke vê salê çêkirin Eno hêvîkan bigihêwa eno va pişkiyê yani weke şêj weke ma şebabî ji Ewropa indimamê wa bibin yani pişkekî ser me sivik Baş. yani va xewa nîna. Kêfa min gelekî hat. Her serkeftî bî. Rodî Silêman, akterê sînemayê yê Kurd ji Almanya ji bajarê Aachen.